Unîte 1 Kêvroşk û Kûsî Carekê kêvroşkek derdikeve pêşiya hemû heywanan û pesnê sivikbûn û başbezîna xwe dide. Heta niha tu kes ji min bileztir û hêltir nebeziyaye û di bazdanê de ez qet têk neçûme. Kî bi xwe re dibîne ku were bi min re bikeve pêşbaziyê? Dibêje û meydanê dixaze. Pesnên wî li xweşa Kosî naçin. Kosî xwe dide pêş, Min qebûl e ku bi te re bikevim pêşbirka bazdanê, dibêje. Pixtîn bi kêroşkê dikeve û dikene. Dê here lê bawer dikim ku tu henekên xwe bi min dikî ne wisa? Tu jî dizanî ku ez dikarim di rê de li domedarê te biçim û bêm, govend bikim û bireqisim bê ku haja te pê çêbe. Ev çi biryar e? Te hişê xwe winda kiriye? Dibêje û tinazên xwe bi Kosî dike. Kosî jî heta encam diyar nebe tu dev ji van meht û zirtên xwe berde. Dê hadî em dest pê bikin? Dibêje ji kêroşkê re bi dengekî nerm û sakin. Paşê amadekariya pêşbaziyê dikin û dest bi bezînê dikin. Kêroşk bazdanekî bilez dide xwe û hin dibînin ku ji ber çavan winda dibe. Lê zêde naçe li cihekî disekine. Ji bo ku qurekubariya xwe nîşanê kosiyî bide, wî piçûk dibîne, li ser rê xwe dirêj dike û dixwaze ku pişekî vezele û xewa xwe bike. Çawa be kosî heta êvarê nagihije vir, dibêje. Kosî jî bi hemdê xwe ketiye rê û Hêdî hêdî dimeşe. Qet navber nadê heta ku nêzîkê dûmahiya rê dibe. Di wî maweyê re Kêrok jî ji xewê şiyar dibe û çi bibîne baş e. Dibîne ku Kûsî rêya pêşbaziyê hema hema xilas kiriye û digihîje tawiyê. Baz dide û diçe lê çi feyde ye ku nikare pêşiya Kûsiyî bistîne. Heta diçe Kosî xwe digihîne xizika dawiyê. Kosî li kêroşkê difetile û bi tinaskî wiha jê re dibêje, Ji bîr neke, ev meşiyana min a giran bû ku pêşbazî bi te da windakirin.